Niha bêguman her qonaxekê pêwistiyê xwe ne. Pêwistiyê vê qonaxê, pêwistiyê vê serdemê, pêwistiyê şoreşa Rojavayê Kurdistan. Şoreşa Rojavayê Kurdistan şoreşek bi gelemperî bû, şoreşek rahişt barê xelkê xwe, şoreşek ku di hundir xwe de sazî ava kirin, artêş ava kir, komîtê dîplomasiyê ava kirin, rêveberiya xweser ava kir. Lê ev şoreş, şoreşa Sûrî ji bo temam bibe, Em bi hewcî yekrêziya kurdî ne, yek helwesta kurdî ne, yek nêrîna kurdî ne. Em wek hêzên siyasî bi hewcî xêzê qalind em li ser wê tekoşîn bikin. Bi hewcî ku em dost û dijminê xwe em nas bikin, em kanibin li kêlekê hev tekoşînekê bikin ji ber ku di bingeh de êrîşek li ser Proja vê vî gelî heye, êrîşek li ser guhertina demografiya vî gelî heye, êrîşek li ser nasnama vî gelî heye. Ev gişkî dikeve hindir hev yanî ji bo vê jî yanî tekuşîne gerek e. Herêmê me di Rojava de dagir kirine herêmê kurdî wa di hindir wê dagirkeriya xwe de xelkê kurd ji bingeh de ji ser zemîna wî radikin, li ser zemînekê din jiyan dike, xelkê kurd kolber dikin. Wek hêzê siyasî jî di vê yekê de wek irkeke li ser milê wan dikanibin ku di vê qonaxa hane dijwar de, di qonaxa hestiyar de, di qonaxa ku êdî Xelk temamî civaka navnetewî jî êdî dixwazin êrîş yan rengê ku pê dixwastin Sûriya bi dawî bikin tenê milê leşkerî bû. Niha êdî bîtir rewşa siyasî xwe davêje pêş. Aniha piştî ku ev dagirkerî û ev çeteyên li Idlibê jî bên bi dawîkirin êdî tenê dibê êdî rengê siyasî Ew xwe bide pêş, komîteyê diplomasî ew xwe bidin pêş, diyalog yanî divê em herin ser masaya krîzê ku em karibin êdî pirsê vî xelkî çareser bikin. Ev qonaxa ku neh sal li ser vî xelkî re derbas bûn, di hundir vê qonaxê de gelek vî xelkî êştî, êdî xelk westiya divê êdî li çareserek siyasî bi giştî her hêzekî ku xwe niştîmanî Sûrî dibîne û her hêzekî xwe Kurd dibîne divê ew êdî li ser vê yekê erê bikin. Lê hîna jî yanî mixabin cê xemgînê ye yanî aliya kurdî hîna di di rengê xwe yê klasîkî kevn de mayiye, hîna ji wî bê ku 2011 ye, hîna ew prensîpê ku ew pê daketin kolanan kar kirin alî milê din milê me Encûmena Niştimanî Kurdî hîna xwe di wê yekê girê dayê yanî hinkî li berjewendiyê gelê xwe Nagere dayê dû berjewendiyên Îtîlafa Sûrî ye, dayê dû berjewendiyê Tirkan e, dayê dû berjewendiyên hin kêzê dîtir e. Roja îro yanî banga birêz Mezlûm Ebdî jî di vê yekê de bû yanî ku çawa em kanibin Yekrêziya xwe xurt bikin divê êdî yanî yanî em wek partiyên siyasî em dûre ez eziyê kevin û em dûre berjewendiyê partiyetê kevin. Divê em berjewendiya xwe gel esas bigirin, hebûna miletê xwe esas bigirin, mafê xelkê xwe, azadiya xelkê xwe bingeh bigirin û ji bo wê yekê em têbikoşin. Lê ev yek heta niha jî em hîna jî li pêş wî alî ne yanî em li pêş Hûn dizanin ku bi dehan partî rêxistin di nava şax û baxê Rêveberê Xweser de têkoşîna xwe dikin. Ev ti pirsgirêkî wan tune yanî ewana wek vê yekê dipejirînin. Lê milê Encûmena Niştimanî Kurdî roja îro yanî em hêviya me ew e yanî ji hêzên Kurdistanî jî kanibin bandora xwe bikin, bandora xwe bikin Li Encûmena Niştimanî Kurdî ka tu Encûmena Niştimanî Kurdî ew jî derbasî hindir vê be yanî yanî di dawî de yanî serkeftin divê Encûmena Niştimanî Kurdî zanibe serkeftin ya miletekî û binkeftin jî ya miletekî ye. Gava ew jî dibêje min rahiştê barê milet de dibe ew vê yekê bizanibin yanî. Di dijmin jî ku ji bo dijmin derbasî vê herêmê bibe kesayetiya wan wilo diyar dikin. Ji bo vê yanî hêviya me ku ji ji temamî hêzên kurdî. Kanibin yên ku xwe dibînin partî ne, yên ku xwe dibînin rahiştine doza xelkê xwe li gor belgeyê xwe, li gor kongreyê xwe, li gor rêziknameyê xwe ku ji xwe re hundir kongra de danîne, doza me doza gel û axê ye, divê piştgiriya vê yekê bikin di pratîkê de. Yanî hîna hink hene ji me di hundir nezerî de mane, di warê pratîkê de ti pêşketin di wî milî de tune. Em wek Partî Demokratî Kurdî Sûrî me Ji destpêka krîza Sûrî de em li kêlek vê yekê bûn, kêlek Yekîtiya Kurdî bûn. Ji ber vê yekê jî di destpêkê de gava ku Encûmena Niştimanî Kurdî hat hat damezrandin, me cihê xwe di nav de girt ji ber me didî ku ew bi temamî Partiyê Kurdî tê de ne. Lê piştî ku me dî Encûmena Niştimanî Kurdî ya stûbariya xwe hilnagire ser milê xwe, me pişta xwe pêda kir û bi dehan partî jî pişta xwe pêda kirin. Roja îro jî ew partîna gî li milê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk in. Me di hundir kongratê ku kenekê û kongrê li Brukselê hat girêdan, ê li li Silêmanê hatin girêdan, yên Qamişlê hatin girêdan, ji bo Ekleziya Kurdî wek Partî Demokratî Kurdî Sûrî em beşek jê bûn. Em di nav de bûn û em endamê di hundir kenekê de bûn û me ev yek erê erênî didî yanî me didî ku yekrêziya kurdî roja îro ew hinkî wê bîtir kanibê xizmet proja me bike, xizmet netewa me bike û roja îro careke din ji ser banga Mezlûm Ebdî em wek Partî Demokratî Kurdî Sûrî em erênî dibînin û em li gel wê ne û em ji bo wê jî em em têdikoşin. Lê milê dîn în ta roja îro jî em li benda wan in. Hêviya me jî ku em kanibin Wek xelkê Kurd, wek hêzên siyasî Kurdî em li vê bangê, li vê bangê xwedî derkevin, em divê dizanibin yanî, yanî yeketiya me ew hêza me ye, yeketiya me bîtir giraniyê dide me û bîtir lewazbûnê dide dijminê me û bi taybetî jî ev qonax qonaxa êdî wek destpêkê jî me got ya siyasî wê dest pê bike, em kanibin bi yek şand Em karibin bibin nûnerê xelkê xwe, nûnerê civaka xwe ta ku em karibin di sûra pêşeroj de, sûra nû de, di distûrê Sûriyê de em karibin cihê xwe bigirin.